Cejna Karkeran yan jî Roja Karkeran ya Cîhanê. Di her roja yekê meha Gulanê de ji her salekê welatiyên cîhanê weke rêzgirtin wê rojê vedijînin û ahengan li dar dixin û karkerê di hemî waran de di wê rojê de karê xwe radiwestînin. Roja yekê Gulan weke sunbulekê ye ji xebata karkeran re ji bo bidestxistina mafên xwe. Di sala 1886 an de li bajarê Chicago yê Amerîkî raperîneke mezin û berfereh ji aliyê karkeran ve hate lidarxistin. Ew jî ji ber sitemkarî û pawankariya ku li ser karkeran dihate kirin ku di wê demê de karkeran ji 14 heta 16 demjimêran beramber kujmek pereyên kêm kar dikirin. Û ew yek bû sedema sereke ku karker karê xwe rawestînin û çalakiyan li dar bixin ta ku xwe ji sitemî û pawenkariya reismalîn Amerîkî azad bikin û daxwaza kêmkirina dema kar ji bo heşt demjimêran kirin. Yekemîn îdraba karkeran li ser asta niştîmanî di dîroka Amerîka de di sala 1877 an de bû ku bi sedan karker derketin kolanan û banga jiyaneke xweş û bê pawankarî kirin û piştî wê îdrabê hikûmeta Amerîka biryarek derbarî kêmkirina demjimêrên kar ji bo heşt saetan derxist lê belê ew biryar ji aliyê reismaliyan ve nehate cîbicîkirin. Di paşîna sala 1884 an de heşt sendîkeyên Kenedî û Amerîkî li bajarê Chicago civiyan û biryar dan ku di yekê Gulana sala 1086 an de mangirtineke giştî li dar bixin ta ku reismaliyan neçar bikin ku pabendî bi biryara Amerîka derbarê kêmkirina demjimêrên kar ji bo heşt saetan bikin. Û di wê rojê de 350,000 karker li bêhtir ji 20,000 kargehên Amerîkî karê xwe rawestandin û derketin xwepêşandanan. Ji aliyê xwe ve hikûmeta Amerîka hewl da ku wê xwepêşandanê bi zorê ji hev bixîne û ew yek bû sedem ku karker li seranserê cîhanê gerefan encam bidin û piştre hikûmeta Amerîka û reismalî neçar bûn ku biryara kar ji bo heşt demjimêran cîbicî bikin. Di tîrmeha sala 1889 an de Kongerê Parlamentoyên Îştirakiya Navdewletî li Parîsê hate lidarxistin û di wî kongerî de biryar hate standin ku roja yekê Gulanê ji her sal bibe roja karkeran û di vê rojê de ji sala 1890 de karker li Amerîka û Ewropa xwepêşandan weke vejandin bi serkeftina xebata karkeran birêva birin ku ev roj roja yekê Gulan bibe rojek ji hemî karkeran re li seranserê cîhanê.